Piştî salek ev serdama zrandina odeya operasyona Barkan el Furat, ya goj hajmare katibeyn Artêşa Azad ava bu. Ode şerê Daişê de gelekî bi nav û deng bû. Û armanca Barkan el Furat ewa, gozemîna Sûriyê jirê xesna Daişê paqij bike. Û Sûriyeke demokrasî û yekgirtî ava bike. Odeya operasyona Barkan el Furat di şerê Kobanê de beşdar bû. Û destekî wan dirêzgarkirina wî bajarî de hebû. O peştre bajarokê Sirîniyê weke bargeheke sereke ji Daişê re tê naskirin, rêzgar kir. Her wisa di roja dehê Eylûna sala 2014, Barkan el Furat hevgirtinek bi hêzên yekînên parastina geliya Pegew ya Peca, Şemsî Şemal, Ketîbeya Artêşa Reqa û Cebhet el Akrad ava kir. O ji aliyê xwe ve ber devkê fermiyê Barkan el Furat Şervan Derwîş dadyar kirin, go armanca wan ew e, go Sûriyeke yekgirtî û demokrasî ava bikin. Parwagvan rojan Barkan el Furat hate damezrandin û armanca me ew bû ku em navçeyan ji Daişê paqij bikin û em tu cudahiyê nexin navbera Kurd û Areban û hêzê me hevbeş û hemû pêkhatî bi hev re şer dikin. Her wiha serbazekê ji Şemsî Şemal dadyar kirin ku ew li ser zemînê berdewamin, çêj şer be û çêj bû ewlekariyê be. Û ew ê di alîkariya mirovan de berdewam bin ta zemîn ji Daişê were paqij kirin. Di heman demê de şervanekî YPG da zanîn ku ew odeya operasyona Barkan el Furat di her şerrî de alîkariya hev dikin û ew ti cudahiyê naxin navbera her kesî de çi Ereb be û çi Kurd be. Carê sodirî derê giran, derê tengosî me xwe giyandî hev dijî teqwiyê jî em hev re dişînin û em û damî me jî cem hev dide yanî û çi werê jî ferq û cudatî di urtî me de nîne. و مسئله جی چی مسئله هیرو نه مسئله ما دعوه ما نه ام بیو و عربه او فلان ام برای هفه ست سالان یعنی ست سالان ام برای هفه و هفه را جیان دکن یعنی برکان الفورات و غرف عملیات ام گیشکی برای هفه دنه ذاتی جی پر با چطای داشه جی خواستم فتنان ارتی مدا چی بکن بس حساب اون شاش بود نکم فتنه ارتی مدا چی بکن افصال که او دیا اپرسیون برکان الفورات مل بمل به هیزن یا پگو یا پجا و هن کتیبین آرتش آزاد شرای داعش دکن او دستی بر کانال فراد رزگار کرنا حمو باجاران ده بو وگ باجارین کوبانی و گریسپی او اید اپراسیون خدا بر دوام با تا گو بگهجن آرمان جا خوا یا سوریه که دموقراسی و یک گرتی